Belê temaşevanê hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li navça Geverê dewlemend û pîroz navê xwe herfên zêrîn hêliştî em ê bikin. Îro jî em çûne dawetê ya Gewda eşîra giran ew xwe ji gundê we Fereşîna Rengîn e pîşên û 40 sala koçber bîne hatine Geverê şahîdiya we Dawetiya we çend dîmen û gotinên dayik û xwişkê xwe em ê bisînîn. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja bin. Doy navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Navê me Nazîme ye. Dayika Nazîme dawete hese xêrê bi. Belê sax bî Xwedê ji te razî bî hûn gelek bi xêr hatin hewe serê me bilind kir hûn ji wê re heta vê re gelek bi xêr hatin ser serê min ser çavên min. Hûn çi miletê hûn çi eşîrê hûn geverê. Eşîra Gewdan e belê. Belê gundên hewe milê Feraşînê ne. Milê Feraşînê tanga xana ya. Belê. Milê tê wêrê em hemeyê têkin em birayê têkin heme. Kirtira me hem ya eynî ya. Gêma me hem ya eynî ya. Çi axa xwe me berze nekiriye. Em 40 sal em ê Feraşînê hate. Yanî me kirtira xwe berze nekiriye. Kirtira me tu vêga me ku dibîne em dibene. Her eynî ne. Dawetên hewe çawa in? Tu behsa dawetên hewe çend roj in? Du roj in. Eynî bi şel û şevkan e, eynî bi gêyima kurdan e, eynî ewan min e. Em heme kurdiniyê têkin, em heme bîllîk in. Miletê me heme haziriyê dikin, mêhvanê xwe herek mêhvanê xwe dibeta mala xwe. Du roj û du şeva eynî we em coşa me gele dahata me coşa me gele xweş e, gele ew e. Hinde ye. Tu her hebî, tu her dem xêr xweş dide spasiya te. Miletê te jî tu jî gelek xêr hatî ser sêrê min, ser çavê min bo repoşa te bo ewa te tu ser çavê min hatî. Sax bî spas. Dayê navê te bi xêr? Dîwan. Dayê dayê te her ser xêrê be. Xudişta razî bi gelek sax be. Tu ji kî miletî tu ji Birî me. Belê xudişta razî. Maşallah dayê te heve pergolên heve dem em dibînîn gelek xweş in jiyanê de. De xwe bikene gazim em ê çin de. Kes naçe de. Devla temaşevanên hêja wayê hûn dibînî Bîko Zava hat xwişka me jî çû pîşberê Bîko Zava dawet dest pê kir. Em ê bernameyekî ya dawetê yekemîn em ê şara çêkî. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi. Her demê çêl û çiya, gund û bajar, deşt û zizanê em digerin. Lê îro bernameyekî ya dawetê em ê şara pêşkêş bikî û dîmena de hûn dibînîn. Mama navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin? Navê min Mela Îsa. Em ji Feraşînê hatina. Cihê hûn lê hatin jî her devera me ya. Bernama ku hûn çê dikin bernameke gel a û însan hevdu nas dikin. Cihê bav û kalê xwe dibînin. Mesela wek Feraşîn we nîşa da cihê bav û kalê me jî bû. Em pê hesri bûye hesretê wextê em dibînin em pê keyfxweş dibin. Eger ku heta niha tenê herêma bi milê me yê rojhilatê nas dikir, îro bi saya serê we tevaya dinyayê vê bernama we seyr diket û temaşe diket û em pê keyfxweş dibin ku memleketê me tête diyarkirin di nav hemû gela de. Sabî dawetên hewe çend roja dest pê dikin, çend roja de xilas dibin? Yanî edetên hewe çawa in tu behsê bikî? Wek tê zanîn di salê beriya niha de ku belkî ev saz grûba ev ekîbana ev tişte tune bûn. Bi devkî bû. Bi heftiyekê bi şeş heft roja bi deng manê govenda xwe girê didan. Her kesekê di memleketê xwe de eger ku Bûka we li derve baye, derve gundê we baye. Te dît digotina hevdu, hespê xwe tîna durist dikirin. Şel û şapket xwe li ber xwe dikirin. Îro jî hesp nîne em vî kutê hesp bînî. Hespê me tune na. Îro bûne texsî. Şel û şapkê xwe girê didan. Jinka xemla xwe girê dida. Kiras û fîstanê xwe girê dida. Pişbênka xwe girê dida. Îro ew jî nemaye. Kultur dişê zêde kevin dibe tabî. Êdî dibî te hasre ji bo dîtina me. Di vê dîtinê de ku careke dî îro em hatine bi memleketê Geverê. Gever jî cihê gelekî cihekî gelekî xweş e. Wek tê zanîna bû dengê Geverê jî li cîhanê deng vedaye. Li vê dengvedanê hem kultura we, hem rabûna we, hem rûniştina we, hem urf û adetê we di navbeyna Îranê, Îraq û Tirka de dimîne. Wek hûn dibînin mêvanê me hatina. Hindî ku qesta daweta me kiriya, dilê me xweş kiriye digel dilê xwe de em minetdar in bo hemû mêvanê xwe. Tu sax bî em spasiya te dikê. Ku jor ve hati. Spasiya te dikê tu binê xêrê xweşî de dua te hese xêrê be. Gelek sax bî hûn jî gelek bi xêr hatin ser serê min ser çava hatin. Sax bî spas. Em jî spasiyê dikin bo hatina we we em şad kirin. Ser serê min ser çava. Momo navê te bi xêr dixwe. Navê min Fewzî, Fewzî Işık. Ez jî gewda me xelqê Feraşînê me. Em jî ev e çend saleke 74 ên hetan hem koçber bûne hatine memleketê Geverê. Bes vê de jî xweş e. Yên çûyên koçber bîn metropola Mêrsînê, Adana, Antalya, Ewropa ji we re ne xweş e. Bawer bike dîsa hûn memleket de ne. Ne we ye? Memnûn in. Digot heker ew kê digot got heker piçkey azadî heba birçîbûna memleketê me ji têrbûna welatê xelqê xweştir e. Aynen wele. Em jî gele memnûn in. Memleketê me xweş e, însanê me baş e. Bo gelenek û gironekên memleketê jî em gelek memnûn in, teşekurî dikem. Xweda hûr ragirt, Xweda çi nexweşiya nedet. Hûn jî gelek xêr hatîne ser çava. Xêr û selamet, teşekurî dikem bo hewe. Daweta he ser xêrê be, hûn her dem holî şahiya da bî, hûn dilxweş û li keyf û seyrana da bî. Sax bin. Xweda hewe jî serefraz ke, daîma hûn nav xêr û xweşiya û şahiya û serfiraziya da bin. Me jî Saygî bo hewe heye bo hatina hewe û hewe. Em jî keyfa me jî tên memleketekî xwe me bidete naskirin dinya me nas ke dinya me bibînit. Em jî qewmekî cindî ne em qewmekî xirab nînin. Rast e bawer bike Mezopotamya dest gelê de gera me yanî cinetê heve zûzanên hewe ne fereşî ne. Yanî her demê çi însan cê çi derê dibêje ma ev zevya hindî geye hev jî ma feraşî ne. Yanî hûn bîne mînak dîrokê de heve navê xwe herfên zêrîn hêliştine. Mehmet tu gelek xiyatê tu ya gelek cindî dibêje. Em pê vê memleketê xwe û pê vê malbatê xwe û pê şibiya em gelek serfiraz in. Em gelek keyfa me tê din. Em jî dibêjin berê xwe bidê em jî miletek cindî ne maşallah em mirov te tên me bi dinyayê de ne nas kirîn. Eger hûn nebin kê me dibînit kê me nas diketin. Sax bî spasî hecî. Hûn her hebî, hûn bimînî xêrê xweşî de xatir. Teşekkür dikim bo hewe. Tu bi ekiba xwe ve gelek xêr hatî, ser çava hatî. Bo te û vê ekibê û vê miletê jî gelek gelek saxlixiyê, serfiraziyê dixwazim amanetê Xwedê bin. Sax bî, spasê te dikim. Gelek sax bî. Dayika min navê te bi xêr? Qudret. Dayika Qudret tu ser çava xêr silamet hatî dawetê. Ê gelek sax bî. Daweta çi gete zava çi gete? Zava kurtiyê min e. Belê. Ê ser xêrê bi Xwedê keyfxweşiyê bide her dem. Razî bî hûn jî gelek xêr hatin ser serê min ser çavê min. Dawetên he çend roj in çend şev in tu behsa dawetê xwe. Edetên heve çawa? Edetên me sê roj in dawet. Belê. Yanî sê roja dewam e dawet. Belê sê roja dewam e. Daweta te çend roja bî? Daweta min berê li gund bû ez ji gund înam. Hema rojayî bû ez înam e Feraşînê. Tu hêstira anîn, hespa, pî çi anîn? Hê li hespa sar kirin. Tê bîra te? E. Bêje te malxwe malê dîtibî an te nedîtibî? Ne wellahî min nedîtibû. Ne weye. Te hîç nedîtibî? Ne bi Xwedê ca min nedîtibû. Ne weye. Sexê bêje jiyan eve çend sal e Piştî xweş e nexweş e? Ez pê razî nedibûm. Ne weye. Piştî min dît. Dîsa jî nerazî. E dîsa pê nerazî bûm vê gavê çwe rehma Xwedê. Ne weye. Xwedê efû bike Xwedê cihê vexe cine. Yanî rojiya te xweş nebûrî. Bi Xwedê em hin li gelekî reftar nebûn min hejê nedikir. Hema hema ji bo tew hema roj xilas bibime hema Roj qetandin bû. Ey wallah. Tu tu her hebî tu her. Eve tiyên me eve tiyên min. Belê. Dema Mê min bû jî ha hem min warê ba min ariya min bû jî. Ma min nedîtibû piştî ez îna mêdî min hejê nedikir. Belê. Ca heval dibêjin dema roja me anî ji hêstirê ket, ji hespê ket. Belê heşel hesp sarkin berî erebe ew nebûn. Tanga wa diyê ya rikêbê piçşa ez jî gele şîşman bûm ez e giran bûm. Ez jor da berdikeftim. Tu ji hespê ket. Erê bi Xwedê. Yani ez nekeme dijî Zû min hesiya. Yani roja tu bî bîk ji wê rojê jî şansê te neşixulî. Hema her ele qehr û kul e. Şansê min nebû. Belê. Şansê min hema wê rojê çû. Devla tu sax bî, tu bînî xêr û xweşiyê de dayika min, tu her hebî. Sax, gelek sax bî. Sax bî, spasê te dikim. Belê temaşevanên hêja hiyem dayik û xwişk û birayên xwe ne çend nêrîn û gotinên wan yên daweta eşîra giran, eşîra gewdem bisînî. Bawer im dilê we hemî temaşevanên hêja be. Belê temaşevanên hêja eşîra giran eşîra gewda pîşiyan û 60 sala 100 sala çanda we edeta we çi ye çawa stran digotan em ên hû çend dîmenên we û stranên we pêşkêş bikî şeve re kerem kin. Kire dîwana kire dîwana vana eşîra kire dîwana. Dîwana kir dîwana biva eşîra kir dîwana. Davê ser me la Musana, davê ser me la Musana. Devê me la Musana bi derê zona bi ra Musana. Hata xwara hata xwara eşîra gewda hata xwara. Hate xwara bi hate xwara bi eşîr gewda bi hate xwara. Va vazêr va vazêr va vazêr kavla zêr. Va vazêr va vazêr va vazêr tavla zêr. Yadî. Tu jî herî mifka. Xilas. Va zêr bi xela çak kavla zêr bi xela çak. Rava zêr xela cak rava zêr xela cak. Xulya. Kevin hew pêş xaça Qoliya kevin hew pêş xaça. Xweliya kevne pêş xaça Xweliya kevne pêş xaça. Gewda kirine wan manja Gewda kirine wan manja. Gewda kirine wan manja Gewda kirine wan manja. Canî hêj em nehane wîrî. Bira wê dibênim. Bije bije hemû bije. Maşallah dengê te heqo xweş be. Vazir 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 vazir. Vazir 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 xira vazir. Vazir derdola kavlazir derdola. Vazir derdola xira vazir derdola. Hezba vedin sola Hezba vedin sola. Hezba sola hezba sola. Sa'di kucve kentola Sa'di kucve kentola. Sadi kulve ketola Sadi kulve ketola. Vazir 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 vazir. Vazir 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 xira vazir. Vazir zenzeli Xalazir zenzeli. Vazir zenzeli xira vazir zenzeli. Tu gelê sax bî. Gelek sax bî serkeftin bî geleşte minete. Stranên he te ji kê girtin holî ev stranên? Xwedê me ji bav û kalê xwe girtine. Erê bi Xwedê kirtina me ve em kirtina xwe berze nakin. Tu dikarî yê yê dî welî tenê bîjî welî. Tenê belkî dengê min tenê neyêtin. Daveta hûn pê te dikarî bîjî. Erê wala dahata pitirî em dikarin bêjin. Ê de bila koyek dijî welî xweş bijin. Demê çi bêjin? Dîdî bêjin. Ê de bijin dengê xwe bilind kê ma çira hûn nabêjin? Ha ev bijin. Me dibê tiştê taze bi. Zobrîndarê milo zobrîndarê zobrîndarê milo elqewlê biharê. Daya serme fene lo jota ke yare. Daya serme le me lo jota ve gayale. Beye serme le me lo jota ve gayale. Ya zobrindare me lo qale poize. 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 Qebre me kole lo le gize. Qebre me kole lo le gize. Qebre me kole lo le. Hûn gelê sax bî spasî hevet ke hûn gelê sax bî. Serkeftin ji bo me hemya geleşte min te ser serê min ser çavên me hatin. Gelê sax bî. Gelê sax bî ser çavên. Werne werne bi mertalê çilgezim her rû sê cara werne netrevim û netbezim dê werne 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 serkê qerqeşa mezim her rû sê cara werne Teymez beranê sure dê werne werne werne. Navê te bixêr? Navê min Salman. Birê Selman dawet te hese xêrê be. Xweda ji te re zî gelek spas ke hemû jî xêrat din ser serê me ser çavê me. Tu Geverê de dimînî an tu navçeyê dê hatî Geverê? Ez eslê xwe em yê Beytü Şebabê ne em çi sal em hane gerê. Hûn ji Elkê hatine vê. Belê em Elkê hatine. Daweta çi yê te ev daweta? Ev daweta xwarzayê min e. Dewlet ser xêrê be. Dawetên hev adetên hev çawa in? Valla adetê me em miletê xwe hemî gaze dikin. Gerek mişt ke em kiraz fistanê xwe adetê berê ber dikin. Cilê xwe berê ber dikin. Vay te mesela xemla te ew gele toze ne way? Gele belê. Spasiya te dikim. Adetê me ne em miletê xwe gaze dikin. Her kes kiraz fistanê xwe ber dikin. Cilê xwe dawatê ber dikin. Hej dawata xwarzayê me. Belê. Xwarzayê me em ji dawata miletê xwe gaze dikin. Nexşe xwe jî em bi dawata we dikin. Belê. Tu ji xwe vê de disekinî yani tu ji vê de Ez hatî daweta xwarziyê xwe yani. Ne ez vira me ama dawata xwarzayê me malê me hemiya viran em ane vira belê. Miletê gewde exlê bi vê de ne waya. Belê pir viran herê gela lê me. Çend malên mesela çend malên gewde hene êjmarî mutkarî bêjmîrî yani. Valla. Tê hene. Em hane vîran viran bêj me te 10 mal nebûn ama nebûne 100 malê. Herê valla. Nebûne 100 malê. Bu maşallah zêde bîne. Belê belê pir zêde bûye. Bila tu sax bî tu bimînî xêr û xweşî de spasê. Gele xêr ser serê me ser çavê me. Navê te bi xêr? Navê Besna. Dayika Besna tu ser çava hatî dawetê? Çava hatî ser Tu çawa nî? Tu baş î inşallah? Canê te saxbî min gele ji te mineta tu saxbî bêvelavî ev dinya ya ji xwe ya aha Xwedê. Allah rast e dayê. Ela dinya ya ji xwe ya. Ma dê tu bêjî. Tu ji kû dê hatî dayê tu ji? Net feraşînê na zozanê feraşînê erê wallah. Tu ji me re behsa feraşînê bangê bikî xweş ya wê çiqa xweş e. Gele ya xweş bû heyata dinyayê bû. Em li çone bêrê heta êvar mêvar sar dibûn tama mala xwe. Ca dî sahrê min çone ba. Tu ça gola çaliyana emera xwe kanî masiyê hemî de tu digere. Ê wala me heme erê dîti xwedê. Ma me ku bî. Heva berê çi jiyan heva ser çi bî mesele bê. Çi bû em çone bêrê nan bû hevîr bû eyalê hûr bû hema ev e bû erê xwedê. Ê ma ê. Xwezgo hingê ne xwezgo nû jî. Xwezgo sat xwazê hingê rojê xweş erê wala. Tu hingê ciwan bî tu ça bêriya te stran digota ne waya. Dinyaya me derkevte erê wala. Dema hûn ça bêriya te gelê stran digota. Ma davet te ya me hemit ke. Ne va zoma da ne waya. Erê wala zoma çelê nîxiya kahniya male. Belê. Erê wala ana qurban. Bêneta dinyaya nexweş e. Dinya nexweş e. Ve çend sal e tu hatî Geverê de? Evet gele salam hatî. Eve hemim tiyên min hin mal yên me xwe nexwedî. Devlet dayika bezno. Tu her hebî, tu her dem xêr xweşî de bî. Saxbî mişte mineta tu jî ser çavên me hatin, ser serê me hatin. Gele sax bin. Gele sax bê spas. Ma me ku bin kulê dinyayê jî gelek in. Em jî pîr bûn, em berketin xwedî. Me jî derdê hemiya dît, a jî dît erê wallah. Ha jî da xaltinî. Dayê tu jî ser çava hatî. Ewla ser çavan ji gela xêr hatin ser sera ser çavan. Te her ser xêrê. Keyfa me gele ha bo ruha hata Xwedê ji te razî bim gelek ji te neta. Ez çi bêjim hemza ez çi bêjim. Davetên hewe her dem hûrê di bi qerebalix ne waya. Daha qerebalixtirin, daha xweştirin, daha görüşü. Belê ne şibiya berê şedîdî heye, baskın heye, tirs heye newêrin. Heke dihatin eşra eyni göme we cilka we men şibayeka. Belê em hemê feraşînê hatin mesela. Daweta xwe hemî geverê dikin. Feraşînê we de hêdî zîde we dawet nîne ne waya. Memlekete de gunda çi nîne, çi tişt nîne. Hindek tu ma têma jî çi ne bêrê hotin hoçin çike da te naketin. Ma tişte dî ev e ma çi bêjim şer. Hûn sax bê hûn her dem xêr û xweşî de bê. Gelek xêr min ser çava hatin ser serî gelek xêr. Navê te bi xêr? Navê min Salîha. Dayika Salîha te holê kofiya xwe kesk û soze girê dayî. Vê rewşa spehî holê me gemê xwişka xwe baxî bê ka çawa ne yanî. Xwedê dahatêt me gelek xweş in. Em jinik hemû hû kesk sor zer taxmîş dikin, Nevroza, daweta, eğlence li miş dikin. Rojê dîlan em we taxmîş dikin. Ev kofiya te çêkiye an gundî û cîrana çêkiriye? Wala eva di şam da çêkiri. Erê wala. Maşallah çend gulî van pîvane? Tu dikarî bêşmirî? Xwedê nizanim gelek. Ey Xwedê gelek. Em bêşmirî bawer ke heta 20 deqe jî em xilas nakî ne waya? Xwedê xilas nabîtin. Ev belkî sê salekî çêkiri. Ne waya? Erê Xwedê. Yani maşallah kofiya te tamam e. Me jî got ev holê kofiya xwe girê doyî kesk û soz em xwişkê xwe baqî bê ku çawa ne? Gel esa bênekî dî dahwet lê de hemî jî poşîlîne hemî jî dê gine sira dahwetê hemî jî dê sira dahwetê. Ema poşiya te şî hemî jî tastire ha bizane. Sax bê. Gel sax bê Xwedê şewa razî bû qeza te hew jî ser xêya tu ser çavê min ser seyê min Xwedê silametiya hewe bidet inşallah. Tu her hebî tu binî xêrê xweşî da spasiya te. Demna te ser seyê min bila kirim ser çavê min. Dayê navê te bi xêr? Sînem. Dayika Sînem halê te, rewşa te çawa ne? Ev emrê borî te çi dît? Te çi ji vê dinyayê fêm kir? Tu çi ji me re dibêjî? Xwedê baş bî me emekî zeî bi belê dîsa baş bî normal e. Dîsa baş e. Em li Ferasînê bîn, em ji Ferasînê hatine Geverê me got em ê çine cihê xweş. Wan te cihê Ferasînê dîtbû. Min gelê dîtiye, ez gelê digerim. Baş e. Em ne Geverê. Ez salê çor neqle ne çi Feraşînê sabrê min nayê. Rast dibêjî. Ez hozanê Feraşînê ve avê tazî. Xwedê da û xweş bî me. Bêr û banehî me hebîn. Em li behna fazil bîn. Heywan me hebîn. Çêl me hebîn. Her tiştekî me hebîn. Em hane Geverê. Em kevne poşeta. Kevne kiryarê û desa û poşeta. Dîsa me gele baş qetand ku tu bêjî me neqetand me gele baş qetand. Ta ev rûke jî me we baş qetandiye nes hesabê hindî me xweş qetandiye li vêrî jî. Vê dîmayê tu jî zanî piçekê dinya nexweş bû. Belê dîsa normal e. Gereke normal derbas ketin. İnşallah rojên xweş em ê bibînî. Ev qeys qehr û derdê me dîtî bimînî şûn va. Gelek qahr dîtin. Me gelek qahr dîtin. Ez neşim bû te hemî tişta bêjim. Dê tu bêjî yanî ez bêderd bim. Şeş heftekî min mayê dinya de hema berzin em nedîtine. Ez hema xwe li berê digirim jî. Em pê ser bilind in wenî ne. Em pê ser bilind in jî. Her hebî dayika Sînem. Ewe ya. Bêcaya ewe ya daw. Em jî ma derbas dikin. İnşallah rojê dixwazîne pêşa me mizgînê taş dê bû me yin. Mizgînê taş dê bû me yin. Serê me dê pê bilind bitin. Tu her hebî. Dayika me hemîşkoyê dayê tu gele sax. Temem gele seminete. Tu gele bi xêr hatî ser serê min. Serçav sax be spasê te ke tu bimînî xêrê xweşî. Dinyayê. Tu her dinyayê bigerî li Ferasînê bigerî li hemû ciha bigerî. Dayê navê te bi xêr. Navê me Asya Ezgoy. Halê te rewşa te baş e inşallah. Te sax be hîn xêr hatin ser çava hatin canê hewey sax bitin. Gotinên dayika min gotî wey berê hewe çi dît hewe çawa dît. Dayika Feraşînê ez dayika Sînem em li devê kin jin xala min e. Em Feraşînê hatine jiyana me Feraşînê derbas bû ev e 40 sal em li Yûsekava. Dinyayê nexweşî hemû dizanin em hane Yûsekavayê. Şükür elhamdulillah em derbas dikin. Me jiyana me ya berê nexweş bû. Em bêjin xweş bû nexweş bû dîsanekê wê xweştir bû ya Feraşînê. Huzûr pêtir hebû. Huzûr pitir hebû, qedir pitir hebû, siyanet pitir hebû. Eroke jî şükür dîsa siyanet baş e belê ya berê ne zêde ne. Erê. Berê pancorên heve hildaniyan navên wan tê bikurî ji me re bijî mesela. Em çûne Siyaboyê, em çûne Mendê, em çûne Sîlkê, em çûne Şîvdewarê, em çûne Gînya. Şola me jinka ew bû. Em çûne Zozana, me parzûn tawêne pişta xwe, em çûne serê çiya. Dengê şazo hatba pê me tate dihatê me li wê dawet bi xwe dikir, me genca em genc bûn. Niha em yaşlî ne, qurbana gencê tu zamanı bin. Eynî xuşiya xwe îseka geverê ne cilkên me, bergê me, dawetê di me. Ve çend sal e tu neçî Feraşînê? Ez eve 40 sal e hame du car çûme. Belkî ve pênc sal e ve 40 car ez çûyî. Ve 40 sal e tu du car çûyî. Ev kêmayî ye dayê. Wala ez du car çûme kurê min. Rê naçe zehmet e belku ew me nexweşiya me vêrê hebû min li ve em neşîn bên. Ev bihara bê ez ê dayika xwe sînem û te bibem biçî Feraşînê. İnşallah inşallah baş e. Ehma yê Feraşînê xwe nedê me be daniye seka hin yê Feraşînê. Eynî em mirovê tê tanga xana ne em pismamê têkin em birayê têkin ew tanga xana bûn em Feraşînî bûn. Em ê şeletûnê serana xwe bikî ferq nake. İnşallah. Belê wala ve ye. Mana barca şeletûnê jî ne kêmê kanî masî ye. Qet kêmê wê nîne. Belê ve ye. Ew jî xweş e. Belê. Gelek Ez wada ez şeva pêtir wada digere zozanên hev. Tu pitir me ger em gencatî lê geriya em pîr bûn îdî em lê negeriyan. Erê wala. Sax bê spasî. Serên bê ser çawa bên. Belê temaşevanên hêja em îro li daweta birayê xwe ne bajarê Geverê çend pirs em ê jî bikî daweta te ser xêrê bi navê te bixêr. Sabi Xuda ji we razî bî ser çava re di ser sera û ji du hevalê dîr botanê re xwe heta lêre ser çavê me hatin ser serê me hatin. Navê min Muzafer e, soadê min Bor e. Em yê bajarê Geverê, Gevera rengîn in. Daweta me jî wek yê eşîrê mezin in. Heme hatine dawetên me. Gel programa heye jî hatibû ser serê me di ser çavê min habe. Her hebî daweta her ser xêrê be bimîne xêr û Ser serê me di ser çavê me. Navê te bixêr. Jiyan. Xuşka jiyan daweta te ser xêrê be. Gelek sax bi Xwedê şeve razî bî. Tu ji kî miletê? Ez gewda me. Ji eynî eşîrê. Eynî eşîrê. Eynî gewda eşîrê. E rast e. Ser xêrê bi daweta hûn bimîne xêr û xweşî. Gelek sax bi hûn jî xêr hatin. Dayê tu ser çi batî dawetê? Zor spas Xwedê ji te razî bî. Tu ji kî hatî dayika min? Ez Ûremarî me ez her di şehre de dirûn me xarê. Bawer bike her dem derdê me ew em vê Ûremorê nebiye nasîb. Ha wallahi. Ji me re behsa Ûremorê bikî xweşiya wê çawa ne? Ûremar yanî ez neşêm bêjim yanî nayê te gotin hema Ûremar ez bi xwe dibêjim Ûremar eşîretekê jî hatiye. Wallah. Tu her dem Ûremorê dibê bes. Ma belê. Tu her dem Ûremorê dibê ne weye? Er ez Ûremarî me mesela caran jî em Tu ji kî malbatê tu ji kî miletê? Ez Ûremarî me ez ji malbata Baliyê Sutûn e. Belê. Baliyê Sutûn e. Mal gel wê de hene an hindik yani mesela çend mal Ûremorê de hene? Mal Ûremor de hene. Mesela çi qasî hene? Xwedê mêzikê yanî hem malekê hindek tê de mane hindek jî hatine şehre. Hema xalîbe şehre de dirûnin. Yanî hema Tu xwe her dem Ûremorê. Ez xwe na Ûremorê nînim ez me zaten avahî li Ûremorê heye caran nî çim berê xwe de ne ber baxç û bîstanê xwe filan. Dawetên hewe jî wey vê de xweş in dawetên. Dawetên me Ûremorê ecêb xweş in. Wallah. Çend roj û çend şeva dawetên Ûremorê dewam dikin? Dawetê Ûremorê du şev û du rojan hema her demê du şev û du rojan dawetê wanê tey. Zaten berahiyê de jî hemen sê şev û sê roj bûn hema ne du şev û du roj in. Yani xena heye, nîşan heye. Xena heye, nîşan heye. Çine xena biko zawan şevê de carekî. Valla. Du roj, du şeva dewam e. Du şeva du rojan dewam e. Dawetên me û me zehf xweş in. Dawetê te çend roj alî da? Dawetê min? Ya bi xwe. Daweta min, daweta min nayê te gotin. Ne. Mesela çi re nayê gotin? Zivistan bû, berî zivistanê bû, meha çiriya ser kanûnan bû. Çilê kanûnê nexwe. Befir hat. Daweta min her şev û her rojan dewam kir. Tu Xwedê kî. Wallah. Heft roj û heft şeva. Heft roj û heft şevan dewam kir. Çimkî befir hat, milet ma rêkê da. Wallah hema her dawat bû. Hema hele dawet rê hat girtin hema daweta te kir. Hema her dawat bû. Xêre bi tê bîra te ne weye xweş tê bîra te. Tê bîra min xweş tê bîra min zat hem xweş jî daweta xwe da min xweş strand gotin ya. Te xweş strand. Em xweş strand. Tu strandên hûn ji me re nabêjî. Na wallah ez niha nikarim bêjim. Dema em bê ûra morê bê mêvanê dayika xwe em ê strandê wê de tişt me re bijî baş e. Bila bi xêr bî ser serê min ser çavên min. Bimîne xêrê xweşî da xatirê te. Hatina de hewa jî bi xêr hatin ser serê min hatin ser çavên min. Belê temaşevanên hêja em dengê botan îro ji ked û xebatên xwe li bajarê Geverê. Daweta gewda em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida. Dîsa em pîşberê hene. Silam û rêşa ro xatirê hewe.